êrişa hevbeşa Amerîka, Brîtanya û Fransayê roja şemiyê dijî hin armancên hikûmeta Sûriyayê bû cihê nêrînên cihêwaz li Bakurê Sûriyayê. Nêrîna herî di rojevê de ev derbe dê sînorekê bi karayîna çekên kîmyayî di hundirê Sûriyayê de deyne. Li gorî hin nêrînê din jî di heman demê de ev derbeya hevbeş zêdeyî armancekê pêkanî. Sîhanok dîbo şewremendê serokatiya PYD ji dengê Amerîka re diyar kir got di derbeya hevbeş re Sûriyayê derbasî qonaxeke nû dibe û her wisa dibêje got di heman demê de bersiveke tund de bo Rûsyayê. Pêvajoyekî nû bi xwe re diyar dike gelek milê wê tevî got li erdnîgariya Sûriyê çêbû lê gelek milê wê siyasî hene siyaseta navnetewî siyaseta heremî jî ya mijarê sereka mirov karê li serê bisekine û ser wî esasî nêzik bibe got wekî bersivekî tund ji Rûsaraya got ne tenê tê û alîgerên te û nê çareseriya pirsgirêka Sûriyayê çê bike. Li aliyekî din hindek nêrînên din jî dibêjin got ev derbe dê bandorê li ser hewledanên çara siyasî bike. Bi taybet got wê dosyayê vegerîne sîwana Cinêvê piştî hewledanên Rûsyayê û hevarbendê wê got ji dervayê Cinêvê pirsa Sûrî were gotûbêjkirin. Nesreddîn İbrahîm sekreterê Partiya El Partî ji dengê Amerîka re ev nerîn tekez kir û got ev derbe dê zêdegaviyên Rûsyayê û Îranê di hundirê Sûriyayê de kêm bike. Baweriya me da zêdeyî armanceke wê hebû yek jê heddek ji encuhiya Rûs û kanû Sûrî bi wê tenê ve destê wê tenê de ya ji aliyê dî ve jî ev namek bû ji bo Îranê Tirkiya rejêm ji bo karanîna çekê kîmyayî. Li aliyekî din kolana Kurdî jî li Qamişloyê nerînê wan cihê reng bû. Ji aliyekî ve tirsek mezin hebû got şerekî mezin dest pê bike û ji aliyekî din jî kolana Kurdî hêvî dike got ev derbeya hevbeş sînorekî ji destwerdana Rûsya Îranê de di hundirê Sûriyayê de destnîşan bike. وده حل ناكي نعم وضع حل ناكي بس يعني خطوة تأديبي بوجيرة والله أف ضربة تغيير هناك أف وكان زارك بيروسارة واشتركارة وإيرانية أف حلفة وشكرن بلكن زارك جوارة بناخد تحلي ناين وجدان عم تخازن ليخا عم تخازن حمم مواقع عسكرية الحمم مطارات وينا الحم مقرات وينا عم تخازن حتى القصر الجمهوري بخشخين يعني هجايا گوتنەیە got çendîn caran Amerîka û dewletên Ewropayê ragihandin got heger hikûmeta Sûriyayê çekên kîmyayî li dijî gelê xwe bi kar bîne ew ê bêdeng nemînin. Derbeya hevbeş got li dijî hindek armancên di Sûriyayê de pêk hatin yekem derbeya got ji bo bikaranîna çekên kîmyayî di Sûrî te pêk hat. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.